Bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Îro em mêvanê gundê Beyazê ne. Gundê Beyazê girêdayî navçeya Tirbespiyê. Em ê cem dayikê xwe, em ê rewşa dayikê xwe yê di gund de ji nêz ve bişopênin hem jî dîroka gund jî em ê bi temaşevana bidine naskirin. Em dibêjin niha li benda me bin, em ê derbasî cem dayikê xwe bin. Yadê merheba ji te re. Ehla wesehla ser çava bi xêr û silamet. Tu sax bî yadê. Tu çawa yadê tu baş î? Walla elhemdulillah sax yadê hema hûn rehet bin em baş in elhemdulillah. Wey tu sax bî yadê. Yadê em karin navê te ji nêz ve nas bikim. Navê me Lemha ya. Ji Beyazê me, Beyaza mezin û ev teqrîba 40 salî ez li vir im. Ez 15 emrê min 15 sal bû ez hatime vê dê û va heta niha ez li vir im. A. Yadê em karin hê bêhtir jî te nas bikin. 15 saliya xwe 15 salê te tu li 15 saliya xwe tu hatiye vî gundî. Tu hê jî behsa jiyana xwe yê di vî gundî de ji me re bike. Ê bi Xwedê li vê dê 15 salî bûm em hatin em zarok bûn em dişoxilîn. Me paleya nîska kiriya, me darkê pembuwa çinîna, me dane hev, me pembû çiniya, me çû Gulhêseyê nîsk çinîna, em diçûne ber paz. Yanî çi qa şixulekî hebû me dikir. Erê wallah. Ya dê çend zarokê te hene? Bi Xwedê elhemdulillah pênc kurkê me ne û sê keçikê min in. Xwedê Teala emrê ya dirêj ke. Xwedê ji te razî bê rehme li dê û bavê te. Te zarokê xwe bi çi rihî mezin kirin? Çûne dibistanê yan jî bi karê malê ve bi te re mijûl dibûn çawa? Xwedê bavê hat şixulî, matota da, te dît cenan bûn, şifêr bûn, ser terektora bûn, çûçik bûn heta me xwedî kirin, me mezin kirin û elhemdulillah niha hemû li derve ne. Ah. Karê çolê te çiqasî kiriye? Xwedê karê çolê me kir heta pê bas. Me guleyê seê nîsk çinîn, me firazê seê pûş, me mine perûşkê da hev, me tanî mal, me dikireka, me dikireka dî neda. Û ev bû. Em diçûne bar paz, me dew dikeya, me nexş çêkirên, me xerc çêkirên. Erê wela em teeb bîn rastî gelekî jî. Xwedê Teala qewetê bide we. Ya dê weke karê gund anî ser ziman. Ev gund niha em dibînin gund ne zêde mezin e jî û xwezaya gund jî yanî li gorî derfetê gund in. Di vî gundî de tiştê li vî gundî çêbûyî çi bû? Ê bi Xwedê gund boş bû pêşî. Çike kete nav gund de alemê bazda jê çûn ê niha çûne Ewropa ê çûne Tirkî ê çûne Kurdistanê şixulê 17 18 mala li vê dirê maye û ev tenê li vir mane. Me pirs kir navê gund Beyazê ye. Çima navê gund Beyazê ye? Dibêjin bê pîreka keyeka Siryanî pîrekekê bi zêra jê kirî û bo Derî Beyazî. Navê navê ke hermetê Beyazî bû. Û pîrekeke ya çikî ji jê kirî. Yanî jineke mesîhî bû li vî gundî. Erê ya mesîhî. A ji vêya dî jê kirî bi zêra û navê bû Beyazî. Kê ji wê dayikê kirî ev gund? Digotinê di hecî diya Silêmanê Şwêşwa. A wê kirî. Yanî diya Silêmanê Şwêş ji wê dayika mesîhî kirî. A wê kirî. Ew dayik çiqasî di vî gundî de maya dê? Ew dayika mesîhî. Ê bi Xwedê vê cih ez negihame wê dayikê. Min ne min ê min min nedît. Me jî wilo bihîst wextê ku kiriya. Erê walla. Ji xeynî ew dayika mesîhî çend eşîr di vî gundî de ne? Destpêkê çend eşîr hatine vî gundî û niha jî ew eşîr di gund de ne yan derveyî gund? Niha dorkî hene û hermêsî hene û ev her du eyn her du tenê ne walla. Te behsa şiwêşa kir. Şiwêşa dorikan e yan? Mala şiwêş ew ji dorikan e. Mala Ebês in. Ya dê tu dibêjê nayê bîram ew dayika mesîhî di gund de bû. Eme bîranînê wê dayikê yanî dayikê temenmezin ê ji te meztir. Tiştek ser wê dayikê heke zanîbin, ji te re gotibin, dikaribê tu jî ji me re bênê ser ziman. Ew dayik çiqasî li gund ma? Ew dayika Mesîhî. Ez bêjime te ez yanî nizanim çiqasî ma. Ez hinga belkî ne li vir bûm. Ew zû de ya. Eva ku xebera nehate dibêjî. Erê walla. Dîroka gund yanî te got bi navê dayikekê ya, dayikê de tirê ji jê kiriye û di vî gundî de têkiliyê te û dayikê gund jev re çawa ne ya dê? Walla elhamdulillah qenc in. Em gelekî jev re qenc in û. Dikaribê ya dê hinekî Eşîrê ku ji gund hatî gund û tu dibêjê gelek ji vî gundî derketine çûne Ewropa jî. Ev kesê ku di vî gundî de mayî rojane yanî projeya wê gund çi yanî weke gundê Beyazê te dî di kêf û şahiya de weke gundê Beyazê hûn çilo yanî li vî gundî xwedî derdikevin piştî vê ev dîroka mezin ku bi navê dayikekê jî Gund hatiye kirîn bi navê dayikekê hatiye binavkirin. Weke jin û di vî gundî de projeya wê di gund de çi ye yanî? Çilo yanî? Yanî we çi kiriye hedef ji xwe re ev qa kes jê derketine çûne Ewropa. Ka di vî gundî de yanî em dimeyzênin gelek mal vala ne yanî weke dayik yanî rojane hûn derdikevine bajêr tiştê xwe dikirin yan jî li vir hûn tiştê xwe her tiştê xwe bi dest dixin weke çandiniyê Dolmê erdê we got gund de hebin. Yanî her tiştê we ji malê yan jî hûn diçine bajêr tênin yan jî hinek ji wer dişiyên. Hûn çawa jiyana xwe rojane birêve dibin? Wala tiştê me bajêr em çin dikirin. Ma kê ji me rênî. Û guncîkê ê ji xwe re herekî ji xwe re çê tiştê xwe tênin. A jî em yê me jî ke yê me zilamê me heye, matorê me heye û tiştê me hene çin firaxê xwe tênin. Ya dê rojane hûn sebra xwe bi çi tênin di hundir wê malê de yanî. Te dî dayikin hene dibêjin dayikê me ji me re çîrok digotin yan jî em jî çîroka ji xwe re dibêjin yan jî tilvizyon derketine û niha jî maşallah tilvizyon jî maye perdek bi ser wê tilvizyonê de em hemû jî bi karê teknîkê mijûl dibin. Hûn rojane sebra xwe bi çi tênin ya dê? Ê wala em şixulê xwe mal dikin. Em ê wada şon, me wada xwe, me firavîna çêkin, me firaxa şona, me ev şixulê malê pê pîreka ye. Em wensa xwe ba tên. Ya dî heke dikaribê çîrokeke dayika te yan ew civatê gon lê dirûniştin, çîrok dihatine gotin, dikaribê çîrokekê ji dayikê ya jî bêjê, tu ji me re jî bêje. Heme çîroka. Heme çîrokek warê bîra te jî tu ji me re bêjê em kêfxweş dibin yanî. Xwedê ma ka çîrok li cem min nîne ez ê çi çîroka bêjim. Heme yeke biçûçik jî be yeke ku bê bîra te dayika te ji te re gotibê di civatê de te his kiribê yan jî te ji zarokna re gotibê hinekî em jî kêfxweş dibin. Berê me çîrok digotin ê Xwedê vê ca mezin bûne nema têne bîra me. Berê we çi çîrok digotin yanî? Çîrokê zaroka yanî. Ê zaroka vê mezina vê. Çîrok çîrok e yanî. Êşê çîrokê zaroka mezina nîne. Mezin ji çîroka zaroka re dibêjin. Zarok jî guhdar dikin piştre ew jî mezin dibin ji nifşê pêşerojê re dibêjin. Em jî dixwazin çîrokekê ji wan kê dibêne ser ziman. Ê bi Xwedê me aşk ez ê çi çîrokê bêjim. Ma zarokê xwe re me êvara dixiste nav ciha de me ji wan re me digot wela hût hene, gur hene. Li me wa bûa gura û bûa hûta me zarokê xwe heta me dirazandin. Aha ev çîrok me ji wan re digotin. Yanî gur û hût we ji zaroka re digotin ji bo na razin. Ew Tirsa got kete dilê zarokê de. Heta çiqasî we sibî ew zarok ji xew dirakir we çiqasî ew zarok diparast. Ê bi Xwedê ew dirabûn ji ber xwe dirabûn. Ne tirsihan hemdillah. Ya dê çima dayika gelek dayika zarokê xwe bi kesine xerab yanî tirsandin digot razin û filan keso hatewa yan jî wê hût êwa yan jî wê gir êwa. Û wa zaroka jî sibeha dirabûn yan doşekê xwe şil dikirin, yan tiştê xirab dikirin, yan jî di xew de qîj didan. Ev tiştê wilo bi te re çêdibûn min zarokê te re? Na wela. Wela min ji wa re wilo digot jî elhamdulillah ne tirsiha bi şev, ne li wa diferiha, ne ne dirabûne ser xwe. Di roja me ya îro de ya dê dikarê yanî niha zarokeke xwe bi hût yan bi gur yan bi insan wilo şerz hinka Xirab. Dikarî va tişta zarokê xwe dikarî wa bisekinîne yanî. Goke niha? Ê niha mezin bûne zê nabêjin ji wan re. Me got fered ne zarok in hebin. Karin zarokê xwe va tişta iqna bikin. Erê walla. Zarok in. Mo bêjî wana ditirsihin dirazihin hav. Yadê niha te got. Te got me zarokê xwe bi gur û hût dirazandin. Sibeha dirabûn tiştek nedikirin. Yan qîj nedidan, yan tewetir bi war çênedibû, yan jî doşekê xwe şil nedikirin. Na. Niha di roja îro de dikarê bêjê xortekî xwe feredne ne zarok jî. Dikarê bê gur û hût hatine te. Dikarî vî wilo bitirsênê, wê wilo biya te kê wê iqna bê ev zarok. Ê walla ez bêjimê de mezina wê biya min kê. Ez bêjimê de wê biya min kê. Rastiyek li cem me dayikê kurda heye bi rastî di nav civaka me de jî dema dayik dibêje zarokê xwe raza wê filan kes ê te zarok çi bersivê jêr dê zarok dibêje her ti raza yê me ez telefona xwe de me yan dayik jî dibê wa telefona xwe de îşên pê nîne gelo ev tişt durist e em zarokê xwe bihêline şiyar em razin ya nîne? Na wala ne durist e. Çawa dikaribê bêne ser? Zarokê xwe razêne û nûka tu jî raza. De. Yanî ji milekî ve dilê dayikê jî dikevê cih de wexta meyzênê bi aramî zaroka xwe razêne yan jî tiştine baş jê re bêje ji bo ne ew jî ji pêşeroja sibeha xwe re ew jî rabê di aramiyekê de jiyan bike. Yan jî bi çavê tirsê ew dayik gelo mirtah e yanî zaroka xwe bi tirs razandibê ew dayik jî serê xwe denê ser balîfa xwe. Nerînê te de mirtah e ne mirtah e? Na wele ne mirtah e. Wextê ez wilo zaroka xwe bitirsênim û li ser wê tirsê razê ez ez jî ne mirtah im. Ez bê wele min zaroka xwe mesela tirsand, belkî nerazê, belkî lê biferhê, belkî rabê bitirsihê a ez jî ne mirtah im. Rast e yadê em jî kêfxweş bûn bi va nerînê te yî te eyne ser ziman hem dîroka gund hem jî bûyerê bi ter çêbûyî hem kar û û Mînakê ku te kirî û mînakê te li pey xwe jî hiştî, em gelek te spas dikin. Heke dawiyê de bixwazî tiştekî bêjî. Silav bê Rabbî, em jî silava ji we tûn temama re dişênên û ser çavê min û bavê min hatên û ehle û sehla û ez silava dişên me ji ehlê Ewropa re, zarokê me re, ji ehlê gundê me re, ji hemû we re em silava ji we re dişênin. Gelek gelek spas, em jî kêfxweş bûn bi sohbeta ya dê re, em jî dibêjin temenekî dirêj em ji te re dixwazin. Çi kesê te silav ji wan rê kirî, silavê me jî tevlî ê te ji her kesê go li me jî guhdar bike. Silavê me kev de silavê me ji we re jî. Tê me rûyê we timam e û tê me çavê we xwe teala we bisirêne ji qeda û bela. Wey tu sax bî Adê gelek spas temenekî dirêj û her û her tu di aramiyê de jiyan bikî. Sax bî gelek spas. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çava weva qenata we de û ser çava û ser sera hatên bi xêr û xweşî. Em spasiya we dikin. Hûn gelekî bi xêr û silamet hatên. Hûn ser çava û ser sera hatên. Yanî xwe Ser çavê ser çavê te hezar salî bin em dixwazin tu navê xwe bidê naskirin û temaşe bikin. Bi Xwedê navê min Şemsa Yehya Omar e. Xweş Beyazê me. Ez ne li Beyazê çêbûme, ez gundekî Nevaliye dibêjine Elwankê. Ez li wir çêbûme, em piçûçik hatine Qamişlo. Em ji Qamişlo nisîbê min hate vir û ez li vir im heta û kena. 40 sal e, 50 sal e ez li vir im. Dikaribî hinekî behsa xwe wexta tu li Elwankê û beriya tu werê bikî hinekî behsa xwe bikî wexta tu keçik. Xwedê çûçik ji wê de Elwankê ez hatime. Jiyan wê dê min nekiriye. Tiştê heyî min bêje hema min Qamişlo li vir. Erê vir. Behsa Qamişlo vir. Qamişlo em ji xwe re dileyîstin zaroka de Berê ev tiştê hal û yanî telefon û me telefon me herk dileyîstin em bi misterî em dileyîstin ji xwe re pev re û ev şixulê zaroka ev bû. Em hatine beyazê em çûne şixul me pembû çiniya me peleya nîska kiriya em gelekî di vir de teebî me yanî gelek şixul kiriye va yanî hal û malê min hemû zanî erê. Yanî di ber şixulê çolê re. Te xwe li malê bi çi mijûl dikir? Karê xwe yê malê, êvara te dî kehrebejekî de nebûn, zor û zehmetiyê berê çi bûn? Li malê we çi karê malê cûdeyî karê çolê we çi kar kirî? Ê bi Xwedê em dihatine malê, noka em ê mala xwe paqij kin, em ê serê zarokê xwe şon, em ê hevîr stirhin, em ê nan çêkin. Û em ê firaxê xwe şûn. Em ê wadê xwe li lev dine hev sibî şeveqê civata em hazir bû em çûne şo. Em çûne pembo. Civata we çend bû? Yanî hûn çûne ser kona wela hûn bi emaltî? Na na bi emaltî ma şifa mala Ebû Şivan ya Ebû Şivan vê dî beyaz ya Gayma. Ê gundiya hebû em ji xwe re tê de bi arşîv em dişixulîn. Malê gund gelek bû gund boş bû. Gund nalo bû yek dow bû. Gund boş bû deh keçik ji malekê derket, pênc keçik ji malekê derket. Erê em çûn arşîvê me arşîv dikir. Wela arşîvê çi digot ez bînim tu dikenî. Xwedî li arşîvê her kes tê şixulê xwe dikir. Erê Weke çi yani? Yani her kes tê tepê xwe çê dikir. Kesî eleqê xwe ji kesî netanî stira nebû ştegalî kaka. Yani mesela pevre ştegalî bane bes. Hêdî hêdî te behsa strana got dê stran nebûn bes ekî de stran cem te hebûn. Xwedê me ez bêj me te ez vê ez vê zû nizanim dibêje lê tu zanî. Xeyo ez ê çi ji te re bêjim ka bêje yekê bêje ya Çelebî ez ê ji te re bêjim. Çelebî tu dibêjê tu pîrka Çelebî dibêjê bêje. Na. Daweta min gotin. Ehlê me Dêrikê bûn hatine daweta min ev stran digotin. Vê ji gelek stran ê me zûk bû nizanîbû çi bes tiştên fêm kir Çelebî min fêm kir. Wexta şaş dibûn te ji war nedigot haloyê wexta. Na benim fedî dikir. Fêd dikir. Ez çi ji bo çavê xalî ez çi bêjim? Wala tu çi bêjî ez ê kêfxweş bim. Ne ji bo min tenê ji bo hemî dayî. Ji bo va civata rûniştî heme ez ê çelebî ji te re bêjim tiştê ez anî. Jî û pêtir zorê min e. Çelebî hoy çelebî Mewkiya zava Çelebî hoy Çelebî Mewkiya zava Çelebî hoy Çelebî Mewkiya zava Sifrîka mewkil dera Mewkiya zava Sifrîka Siûd dera Mewkiya zava Têjî bîrînca sera Mewkiya zava Wisa cermalî ava Xwedê ji vê pê ve hewl danî sax bê Rabbî spasiya te Xalî. Ez nizanim dengê min lê naya diya min ez qurbanê keçam. Min bê me wextê stranbêj bê dengê wî di nehenê nêzanî bêjî. Ê me me negotî wallah me negotî. Çima niha em madem em dizanin çima em tavêjine ber hineke dî tê va te xweş got heyeke me dî bêje em meyzên ka dengê te di wê de çawa ye. Ez çi bêjim xwedî û qurbanê ay raya Ez çi bêjim ez çi bêjim. Heyeke dî tê bêje. Li ka Te bêjim. got dengê min nexweş im dixwazim dengê te xweş. Rê wallah dengê min nexweş e dengê min nê strane Quran. Ez çi bêjim? Ka bêjim? Çi bêje Asû? Tu bêje min yekê bêje ez ê Em ya vê carê rast wexta berbûnê wexta em çûne ser pinar bûka yan wexta kêlvanê me bûk di vir meleza yekê ji wan bêje. Çi bêjim wala xwedê ez nizanim ez bêjime te. Vê carê rast e. Te namêjê min ji bo tu zanim. Vê carê rast e lo Mehmûd vê carê rast e. Ya te digo ma ji te re dixwest e. Wa çûyî xêlî lo Mehmûd wa çûya xêlî. Wa balmê lê rakînî ya te digo ma ji te re anî. Wallah vê pê zanî. Wala te Mehmûd xerikan. Erê min kire zava. Mehmûd kire zava. Yani wexta ev stran danî ser ziman. Çala bî jî wexta çala bî hate gotin ji xwe. Gelek e. Ême ez nizanim. Erê ji bo te gotin tu bûk bû. Erê ya va me ji te re xwest e. Ya camê re digot û me jî ji xwe re li xiste wallahi me ne wextê me de em neçûne xêla em şixul daketin la û me kê eşkiye. Xwarê bi Xwedê me me hingî te'b xwarê me rezîlî gelek xwar me te'b gelek xwar. Ya din ha tu kî di malê de? Xwedê ez û diya xwe ne. Erê wela ez û diya xwe ne û ez ber gera xwe û diya xwe. Erê. Ez xwe û diya xwe xwe. Têkiliya te û dayikê li gund de hevdu re çawa ye? Xwedê em hemû xwe û biran em gelekî xwe ji hev dikin. Hemû jî qîmet dine me û hemû xwe ji me dikin. Xwedê diya te me, Xwedê diya Mehmûd, Xwedê diya Osman. Em ev in Çekî em ser hev de çûne tê mala Hesîna. Em ser de ez çime ser de em de. Sibuê carekê çime cem wan de. Ez neçûme mala yanî keça xwe. Ez xênî de dimînim ez aciz im derdikevime cem cîranan. Ji xwe ew civat jî bo nebê. Ez dê fetisim. Rast e. Ez ê bi acî. Wexta tu çê cem cîranê xwe li ber dîwar bê wele di malekê de bê çayekê hûn bi hev dû re vexwin yan jî qehwek bê. Tu yanî barê xwe sivik dikî. Yan jî wexta tu dayika xwe tenê dixênî de tu dibêjî xwişka cîranekî min bi ser min de were. Cîranê te heta çi qas te ziyaret dikin? Xwedê tê tefsîr nake têne ser min de Xwedê diya te nasekî diya min carna tê têne ser min de cîranê min têne qehwê xwe vexwin çayê vexwin têne cem erê Xwedê nanê çi Cîrantiya berê xweş bû ya îro? Xwedê ya berê xweş bû. Hat care. Niha hinek cîranê me hene. Mala me me İsmail û bê bê dê çûne dû dest dibin. Xwedê hê şîraniya hê Dê ew têne cem û ez çime cem. Erê wele. Cîrantiya berê nagihê ya niha. Tu cara jî. Çima em nikarin cîrantiya xwe niha jî weke eynî ya berê em wê muhebetê Xwedê em çar cara herina cem cîrana xwe bêjê me ne tiştek ne qebahat dihay me çi mesela waye çûne wê derê. Ez mirov nikarim. Qal û qulta hingî zêde bûne yek nikarim. Em weke dayîk gereke em xwe biwestênin, em wê çandê vegerînin. Îgine em xwe biwestênin jî ew xwe me re nawestênin. Em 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 din em herine ser hev de. Bes mirov meyzênê dûrî hev. Yanî yekê bi dilê xwe çê cem cîranê xwe. Bes ew cîranê bêjê me zêna ka çi belayê tê vî derê. Nizanim ku yanî ez bêhna min teng ez pîreka tenê me ez aciz dibim dixênî de ez werim mesela cem cîranê xwe bêhna xwe ferq kim. Ne weke berê. Dilê xwe tu nikarî bikî. Nikarî bikî. Niha wexta te ev qat tiştayîne ser ziman tu çû mektebê te dibistan xwendiye? Xwedî na. Min tiştek nexwendiye ez ummî me. Yani çawa wexta em bêjin ummî ne em yanî di hembêza dayika xwe de mezin bûn. Erê. Ev qat tiştê te anî ser ziman jî ne tiştekî hîn dikin yanî. Erê wela keçem mamê çikim me nexwendiya weke dibê Ne şert e ileh te xwendibe. Yanî ev qat tiştê te anîne ser ziman jî dîrok e. Erê elhamdulillah erê wela mamê çikim keçem mamê Em hêviya me xwediya û em hemû xwedî teala me ji hev re dihay dayakî û em silavê xwe keçê xwe hamin kurê xwe hamin. Te xwe ji min xilas kir. Ewropa ne ez gelek silavê xwe li wan dikim û birayê min wê derê ez gelek silavê xwe li wan Ewropa hemû dikim hemû kat dikim ê gundiyê xwe ê cîranê xwe ê çiqa ehlê me û gundiyê me û xerîb û dost û nas ez silavê xwe ji hemû kare dişiyênim. û ez spasiya we dikim û ser çavê min û ser serê min hatin û gelekî bi xêr keça ezîz. Wey savê gelek gelek spas xwe dayê dayê jî heyecan ya dêr çêbû ne ji got ez bêjim me ka çi xatirî dixwazî em jî gelek spasiya te dikin bêjin tu her hebî û melî. Savê Reb. Yadê merheba. Ehla û sehla ser çava. Sax bê. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Gulçîn e. Ser serê min Yadê Gulçîn. Yadê Gulçîn hema em ji te dest pê bikin. Em dixwazin tu hê jî xwe bêhtir bidê naskirin bi temaşevana û tu zû de hatiye vî gundî, tu bûka gundî, tu keçika gundî, tiştê yanî werê bîra te, tu ji me re bênê ser ziman. Ez Gulçîn im. Ez ji ji Digirê me, ji gundê Digirê me. Teqrîben ev seh salê min hatime vî gundî. Ez bûka Mela Axê me. Ez bûka Mihemdê Şwêş. Û û Xwedê me weke dibê ez hatim ser ev gund gund mezin bû ava bû. Teqrîba dor 50 kesî tê gundê mal tê de hebûn. 50 bû 45 bûn vî gundî de hebûn. Û Siryan hebûn. Ez negihame dema Siryana bes tedî xesa jina me min behs dikir ku filhit gundê me de hebûn çar pênc malê wa bûn û maleka ereb jî bû û ev malê dî jî tedî her yekî ji eşîrekê bû di vî gundî de bûn. Çend zarokê te çêbûn di vî gundî de? Pênc keçikê min in û sê kurkê min in. Xwedê Teala emrê ya dirêj ke. Sax bî Rebbî. Ji xwe me ji Yadê jî pirs kir ser dîroka gund. Yadê got ev gund bi navê dayikeke mesîhî hatiye binavkirin û dayika vî gundî ev gund ji wê dayikê bi zêra kiriye. Dikaribê hinekî dî yanî tiştê Yadê neanî ser ziman tu ji me re temam bike dîroka gund. Wextê jina me min ji me re behs dikir te dî diya zilamê min e got xweswa wê ne Got, Wextê min hatine vî gundî got pîrekeke mesîhî ye. Navê wê Beyaza bû. Got min ev gund jê kirî. Got min Yanî dayikekê ji dayikekê kirî. A. Navê wê Hecî Emîna bû. Got min bi zêrê zer jê kirî û di vî gundî de ma û ev gund weke dibê ava kir. Ev ev kesê di Beyazê de anîn çend mal ji xwe re anîn weke dibê. Got bû ji bo wan sawa werê ew tenê di gund de nemînin. Yanî tiştekî bi rastî tiştekî cihê rûmetê ye. Dayikek gundekî bi navê dayikekê bi navkê hem jê jî bikirê. Dewra dayikê di wê demê de yanî xuya ye bi roleke baş dayik di vî gundî de leyîstine. Roja me ya îro ûn jî bi wê dewrê dirabin yan jî we ji wa dayike re hişt û Ûn mane li bende her du dayika. Niha weke dayikê di gund de. Te anî ser ziman ez ji gundekî dî hatime vir û zarokên min jî hene. Ew mîrasê wa dayika ji we re hiştî. Heta çiqasî hûn lê xwedî derdikevin? Xwedê heta weke dibê em sax bin ê dayika weke dibê li bîra me bin û em ê înşallah di riya wa de bin û em ê weke wa kin înşallah. Ez ê niha dayika me dî jî li vir ez bêjim ew jî cîrana te ye. Bes zê car dî ê me cem te jî. Yadê merheba. Ehle û sehlen ser çava. Em dixwazin navê te jî nas bikin Yadê. Mewlûda ye. Ser çavê me Yadê Mewlûda. Yadê Mewlûda Yadê ji xwe anî ser ziman Yadê ne ji vî gundî ye hatiye vî gundî. Tu jî keçika gundî yan jî tu ji gundekî dî hatiye li vê derê bi we bûka gund. Xwedê ez ji Eleqosê Murexê Ehliya û ez hatime vê dê du sih û pênc heft sal ez hatime vir. Dikaribî hinekî behsa dîroka xwe yî te li wir çêbûyî ya li Qosê yanî di navbera te û dayika te de tiştê werî bîra te di serî de dibêne ser ziman û piştre em ê êne mijara vir jî yanî. Xwedê ku gotî em piçikî bilind bûn hê yanî ne ê bîra me bavê me mir û em rabûn ca em sêwiyê me xwedê dikirin û birakên mezin bûn û arî me dikirin û û elhemdullah em diçûne aşêfê em diçûne pambuwa û ciya me dişixulî û elhemdullah sêwê xwe rakirin. Yanî me rezîlî nedît. Elhemdullah şikir ji Xwedê re. Li wê dirê. Û ez hatime vê dê jî ku gotî nesîbê me li Beyazê bû. Xwedê me ku gotî em çûne darga, em diçûne pûş, em diçûne kayê. Me zarokê xwe xwedî dikirin û wek çi bi rezîlî û çi wek gotî bi xweşî bûrand. Elhemdullah. Ya dê te di gund de çend zarok anîn? Xwedê sê kurik û keçikik. Xwedê Teala emrê ya dirêj ke. Xwedê ji te razî bê rehmet dê bavê we. Yanî karê got te zehmetiyê karê çolê piranî te li vî gundî kir. Xwedê min li vî jî li vî gundî jî em hatin darkê pembû em diçûn me pûş tanî me ka tanî dîsa weka em keçik yanî dîsa me şixul dikir me nan çê dikir me hevîr dikir xwe me ava serê xwe û cilê xwe me ser tifikê germ dikirin erê bi Xwedê yanî me jî gelek ezab xwar. Erê walla. Êvara we karê xwe yanî te got zor û zehmetî av nebû kehrebe nebû. Êvara we bi çi û bi çi mijûl dibûn yadê weke dayik bi zarokê xwe re we zarokê xwe ser çi rihî mezin kirin çûne dibistana yan jî we got wed'ê me ne zêde bila zarokê me jî karê yanî malbatî bikin. Zarokê we bûne xwendevan çûne dibistana. Xwedê zarokê xwe elhemdullah mezin bûn çûn heta sefê şeşa li vê dê xwendin. Keçik nexwend heta sefê şeşa û yekê dî jî nexwend her dikê dî mişiyandin ya heta sefê niha jî bi Xwedê du sal sê sala jî nestandin. Erê bi Xwedê ma rûniştinî de ji xwe re çûne eskeriya xwe kirin û û ji xwe re şixulîn. Erê bi Xwedê. Yadê zarokê te ji te re çawa ne? Xwedê elhemdullah zarokên qenc in gelekî jî di doj derve ne elhemdullah ji min re qenc in û yê di vir de jî feqîr e gelekî jî. Em dîsa herine cem Yadê. Yadê ji xwe me bihîst ku tu zanê textoriya jehriyê jî, tu jehriyê jî divebirê. Dikaribê ji me re behs ke yanî wexta tu jehriyê digirê yanî ayatê wê hene yan jî tu destê xwe dideynê ser serê we tu çilo yanî jehriya mirova tu dihilênê yadê. Dikaribê bênê ser ziman? Erê wela ez jehriyê dibirim. Hermeteke xitiyar bû ew jî weke dê pîrka zarokê me bû. Te dî pîrek diwelidandin ser distê xwe. Wê kire distê min de, distê yê de bû. Ez distê xwe ser serê ya dirajime parîk nan xwe dikime nav de û ez deyme ser serê we ez bê distê min distê Fatma Nebiya. Ez dibirim sê cara ez dibirim û ez pif dikime wana distê min elhemdulillah dermana û weke dibê diçê ji wana. Gelek ser distê min. Ara dê jehriyê çi ne tu ji ku zanê yanî jehriye yanî? Ez dibawişkim erq têne min. Hêsirê min diherikin. Ez zanim ku bi jehriya. Ku behs dikin cih de ez dibawişkim. Ku dibê ka jehriya me bire ku jehrî bê. Ku ne jehrî bê nayê min. Xwedê xêra te mezin ke. Ya dê ji xwe ya dê jî li cem me ya dê dibêjê ez ji gundê Aleqosê me û ez dibêjim tu jî ji gundê Digirê. Cîrantiya te û ya dê bi hevdû re yanî heke ew berî te hatibê heke tu berî wê hatibê. Rihekî girêdana cîrantiyê bi we re çawa derbas dibe? Xwedê em gelekî ji hev re qencin û em bi hev re mutefahimîn. Em li civatê hev dirûnin. Yanî em gelekî ji hev dikin û weke dibê qedandina me jî di neqebîna hev de gelekî heye. Yanî çûn û hatina me heye, qedandin heye elhemdulillah. Gelekî em baş in bi hev re. Yanî hin dibêjin eva ha ji nav aliye hatiye yan ev jî sinceqî ye. Ev mijarê wilo carna dilmanî di navbera te û ya dê de çêbûye yan jî we dilê xwe de hilandiye yan jî û nekine sikura min de ez we naberdime hevdu. Yanî weke ziman yanî ser levpêçana ziman. Her herêmekî te dî lehceke wê heye. Tu dibêje ya dê alî ye ew jî dibêje ya dê aşîtî ye. Ev di nav heneka re tiştine wilo carna bi wer çêbûne çênebûne. Belê wela carna çêdibin em dê ti alî carna wextê dibê ti edetê alîya dimeşênê em dikenin heneka lef dikin carna û li ser ştexaliya. Herê wela min dibêjin. Ya dê va ya dê got ha. Ka çi bi te û ya dê re çêbû. Weke lehca ziman. Te dîn ha her herêmekî me got zimanekî ye. Ev alî ye, ev aşîtî ye, ev xerbî ye, ev sinceqî ye. Ev mijarê wilo bi we re çêbûne, çênebûne. Va ya dê dibêje çêbûne. Belê wele çêbûne. Ez yanî ev çend salê min ez hatime vê dê zimanê min nexeyrtiye. Dibêjine min dibê çima zimanê te naxeyrî ez zimanê min naxeyrî. Zimanê min ne alîya ye. Ez dibê wele ez nakime sinceqî. Zimanê min bera bera ez nizanim. Bila. Erê bi Xwedê zimanê min nexeyrtiye elhemdulillah û em cîrantiya wele elhemdulillah em qencîn û em heneka lev dikin rastî gelekî. Erê Yanî niha wexta hûn civatekê dirûnin ew bêjê bere tu bêjê bila. Gelkî bila bi kar tê wele bere bi kar tê? Ê wela ew gelek in û ez hind ez yek im. Bila bêhtir e hindiktir e ji bere. Her yeka tenê me. Li cem we bila zêdetirî bere ye wele bere zêdetir e? Na ya me bera zêdetir e ew yeke tenê ê me em gelek in em hemlê kom dibin. Ya dê hemû xwe li te kire yek. Erê xwedê. Yanî bila bê bere bê yanî peyva ku ji devê dayikê derkeve bi rastî peyveke yanî bi şoq e. Bi şoq tê. Zarokê te piraniye zarokê te. Bila bi kar tên yanî weke ya bo bere bi kar têne. Xwedê zarokê min jî weke min e. Û niha weke min diştexilin. Erê bi Xwedê. Yanî te zora ya bo bir. Erê wala wala weke min diştexilin rastî. Erê bi Xwedê. Em bi rastî niha me dît yanî hûn herdu li cem hevdu ne. Ez naxwazim we berdime hevdu. Ya dê jî dibêje ez bila bi kar tênim û ya dê jî dibêje ez bere bi kar tênim. Niha ya dê rojane wexta ku tiştek li vî gundî çêdibe. Wexta yanî li ber dîwarekî û civatekê ji xwe re digirin. Tiştek li vî gundî diqewimê. Heta çiqasî ûn bila û bere tevlî hev dikin û diçine cem wan dayika. Erê wala em diçine cem wan çi serê kekê biqewimî em hemû bazin em bazin em karî hev dikin. Arî karî elhemdullah. Em gelekî bişîmin pevre elhemdullah. Ya dê ji xwe berê me li demsala payîz ye. Yanî hem mûnet hem tiştê ji malê re yek hişk bikê hilêne ji bo yî zivistanê. Îşê me ji bila û bere nîne ew di peyvê de ye. Weke hezirtiyê mûnet. Mûnetê te weke ê eşît ya li vî gundî. Cûdayî wan e yan jî tiştê ew hişk dikin ti jî weke wan nakê çêdikê yanî ê te başqe ne, ê te çawa têne hilan dinya de. Xwedê ez weke xwe çêdikim. Tiştê ku ez hijê bikim ez dilênim. Tiştê ku ez hijê nekim niha ez bacanê reş ez hişk nakim. Ez hijê nakim. Şînîtî ez hijê dikim lê. Ev kete nav bila de. A û weka penîr em çêdikin, milûxiyê em çêdikin, em bacanê meksûd em çêdikin, îsota em ji xwe dikez dênin yanî tiştê heyî em çêdikin. A. Ya dê sîrik li vê derê ûn kar tênin sîrk, sîrkê milê wa. Milê gundê got jê hatî. Ew bila gelkî his sîrkê dikin yan jî koçerat his sîrkê dikin. Sîrik yanî hin aşîtî jî hene his sîrkê dikin. Tu sîrikê ji xwe re ji bo yî mûnetê xwe yî zivistanî tu dihilênê tiştek? Xwedê sîrkê no. Zarokê min hijê nakin. Bê bêhna wê heye û zilamê min jî hijê nake. Em panîr dilênin jê lablo. Bes malin hene li vê dê hinek jî hejî dikin dilênin. A tor kêfa wa ye. Tiştê xwe yî zivistanî ûn di hewşê xwe de diçênin weke payîziya weke tiştê wilo yan jî ûn ji derve dikirin weke gundê beyazê yan. Xwedê tiştê ku ji me were em bi hewşê de çênin û tiştê me neyê jî em ji derve ji xwe dikirin. A. Ê te ya dê. Ê te ya dê go em sîrik hijê nakin. Yanî em alî ne jî em hij sîrikê nakin. Ê we weke aşîtê. Çi li cem we bi qedre yanî niha weke di meha berê me li meha payîzî ya ji bo yî zivistanê. Ûn tenê panîr çêdikin yan jî sîrikê yan jî ya dê go bacanê hişkirî ez hijê nakim. Ûn ji bo yî mesela niha hinek dibêjin firê zerê me hene em tişta hişk nakin em dixinê de. Ê we mûnetê xwe em çi şêwazî hûn çêdikin? Wela ez sîrik jî çêdikim ez hijê dikim. Yanî ne bi navê koçera tenê hatiye. Aşîtî jî hijê dikin. Niha em ji xwe re çêkiriye em kiriye firêzê de. Û penîr jî em çêkiriye û xwedê em bacanê reş em hişk dikin. Em rebayê ji xwe re çêdikin. Em lûxiyê hişk dikin. Yanî mûnetê çile ye. Penîr çêdikim. Lebnê çêdikim. Tiştê zarok dixwin mekdûs çêdikim. Miraba tirha ya fêkiye ku derdikevê em tevdekî çêdikin. Tiştê ji destê me qediha em ji xwe re zarokê xwe re çêdikin. A û em baxçe jî ji xwe re çênin. Xidra me ji malê ye elhemdullah. A û payîziyê me jî ku dibê çaxê payîziya em şîniyê xwe hemikî diçênin. Tivir bin wala sebanix bê, reşad, beqdûnis, pîvaz tevdeka em diçênin em weke dibê ji mala xwe diqedînin. Erê wan. Ya dê ji xwe min xwest ez we berdime hevdû jî min destê xwe ji te re wilo kir. Got ez sîrikê dixwim. Û ê te jî dihis sîrikê nake û dibacana jî hişk nake. Ya dê em dixwazin hinekî ew çîrokê berê. Stranê berê di ber paleyiyê re, di ber werbêjiyê re, di ber lorandinê re dayikê we ji wer digotin we jî zarokê xwe digotin. Stranek, çîrokek, meselek yanî dikaribê hinekî tu jî ji me re bêjî weke sîstema ku tu tê de mezin bûyî û tu li ber wa çîroka hino hino yanî bi emrê xwe re jî hem tu keniye hem tu bi hisret hem jî tu xilmaş jî bû. Her çîrokeke heme wilo biçûk jî hebe dikare. Em weke gotî ciya me wilo me cîranê me ana zarokê xwe dirazandin digova diz hatin. Digot diz hatin me digot diz me nizanîbû însan in. Me digot ka çi ne. Em dirazan. Her şev bi diza em dirazandin. Ê vêca me digot ma ka diz çi ne ya dê. Digot diz jî însan in. Me digot qey ka çi ne ka heywan in ka çi ne. Zarokê xwe bi diza dirazandin. Ne bi kûçika û ne bi tişkî bi diza dirazandin. Ew tê bîra min. Yani hinek digotin kûçikê manco hatewa. Eşîtî wilo digotin. Ê we jî bi dizan dirazandin. Me ji yadê jî pirs kir got bi gur û nizam çi dirazandin. Wexta ew li bîra we ya. We jî zarokê xwe ser wî rihî. We gote wanekê wê diz ênewa. Yani di roja me ya îro de em karin zarokê xwe re wilo bêjin wê çi ji me re bêjin. Zarok wê bêjin na wela kes nîne. Yani em dibêjin zarok wexta ji destê dayikê çi ji hembêza dayika xwe dirajiyê de dikevê cesedê wî de. Çi ji devê dayika xwe dibihîze dikevê zihniyeta wî de. Zarokê we îro va pirsa ji we dikin, dibêjin ya dê me ne dê û bavê te gotine diz hatine we. Ka ti çi tewcîhata dê me? Yanî zarokê we berî we dirazin yan jî şêwirdariyê ji we dixwazin? Xwedê zarokê me min heta me nerazand be ne min nedirazand. Û zarokê min min şîr divekirin, min hinek niha di elmê ne xwarina êvara, şîr didina we, xwarin didina we, biskewît. Min got min divekirin, min dirazandin. Ne şîr û ne av û ne tiştek. Zarokê min dirazin, min tapandin. Wala min ne min got kûçik hatine we, min ne min digot tiştek hatine we. Min got ez ê tapêne, ez ê ji mêr me şiyar. Heta zarokê min dirazan. Na min ne elma ne tiştek. Û niha jî elhemdullah weke gotî şarezane û elhemdullah qenc in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Ya dê mirine cem te jî. Yanî îro pirsa xwe zê dubare ke. Bila temaşevan yanî qisûran meyze nekin. Pirseke yanî balkêş e. Çima ya dê dibêjine zarokê xwe gur hatinewe yan diz hatinewe yan jî filan keso hatewe, hût hatewe. Te ev tişt bi zarokê xwe re bi kar aniye? Qey ji bo bitirsin, ji bo razin. Harbûniya dikin zarok in narazin. Adiziya dikin. Vê ca dibêjine wan ji bo wilo menayê ev e. Ji bo razin, bitirsin razin. Wela me me zarokê xwe wilo bi vê tirsê ne razandine. Hewa dikire dergûşê me wa dihejand heta dirazihand xew vediçû. Erê wela. Yanî zarokin hene bi rastî pirs serê zarokê de tişi pirs e. Zarok balkêşiya, baldar e. Pirsna carina ji dayika dikin. Şûne em bêjin wanakî ev e. Em dibê ziring û şeqamekê li tavê ji wan ke. Yanî ew pirs çima em ji way zarokê re sererast nakin yanî. Dibêjin dayîk yanî hem dibistan e, qadî ye, her tiştî dayîk yanî zarokê ser wê temîzbûna xwe dirakê. Yanî heta çiqasî bi zarokê xwe ve tu mijûl bûyî hem weke ders hem weke bîranîn weke nemûneya mîrasê dayîkê. Yanî êvara bi zarokê xwe re heta çiqasî tu mijûl bûyî yadê. Xwedê weke dibê zarokê me. Berî dergûşê. Yanî ne dergûşê de wextê bale. Wextê bîrewer dibû. Erê. Wextê bîrewer bûn me şîret li wan dikirin emanetê qenciyê û xebera li mezina ne vegerînin eybe ev tiştê hane û tiştê halo şîret me li wan dikirin meyzê yanî çênabê dilê kesî ji me bimênê çênabê kes behsa we bikê şîretê wilo me dane zarokê xwe û elhemdullah bi ser bilindayî me wan mezin kir û dilê kesî ji zarokê me nema elhemdullah heta weke îro. Erê wan. Ya dê ji xwe me tişt îro pirsê me hemî eynî yek in. Niha em wexta em dibêjin Rojavayê Kurdistanê tirs û xof her zarokekî di vir de mayê tirs û xof îda derbas kiriye. Êvara yanî çîrokê dayikê ji bo zaroka înakê ji bo herêma niha em îro tê de jiyan dikin. Tewcîhatê dayikê ji bo zaroka wê çi ne di hundir wê malê de? Ne tenê dergûş, ne tenê tirsandin, ne tenê hût û hirç û gur wê bê we. Tewcîhatê ku îro em xwe biparêzin ser vê axê ji bo zarokê we çi ne? Bi xwedê me ku yanî însanê qenc bê zarokê xwe ku gotî bi çikîtî şiyartî rast kê bê ev dizî ne qenc e ev ev riya rast e ne riya xwe here Meselen vê riyê de bimeşe, vê riya rast de bimeşe, şîreta li zarokê xwe bikin, bê em yanî vê heyamê ne ya pevçûnê ya, ne ya çîkê ya, her qencî û qencî. Yanî ku însanê fêm bike zarokê xwe bi qencî rake. Biya we dikin? Bi Xwedê hinekan e biya me dikin û yê cîlê niha Xwedê tu zanî ku biya kesî nakin. Cîlê berî me biya we dikin bes yê niha biya kesî nakin. Weke xwe kin. Ya dê tu ji bo Cîlê nifşê pêşerojê. Ji bo dayikê ku tewcîhat weke tercîh bidine cîlê pêşerojê. Ji bo wa tewcîhata, ji bo dayika tu çi dibêjî yanî di dawiyê de? Bi Xwedê ku însanê qenc bê dayik qenc bê wê zarokê xwe bi şîret dike, bi qencî, bi kokotî, çikitî, cîrantiyê, ev cîrantiyê we qencên, silav bikine cîrankê xwe yanî bi qencî. Tiştê we ji we werê divê bi qenciyê bikin, dayik qencî bê. Heta jê werê zarê xwe bi qencî birake. Zarokê xwe ji xwe dûr nexê. Ji xwe dûr nexê. Heta bigirê xwe yanî dûr xwe nekê. Erê welleh. Ya dê ji xwe em ber bi dawiyê jî çin yanî wek gelkî me ûn jî westandin û hem pirsê xwe jî me dubare kirin û em hevdû re jî înşeallah em ê bigihine encamekê jî. Tu ji bo vê tişta çi dibêjê heke di dawiyê de berî xatirê xwe tu bixwazê tu jî ji bo dayika dayikê ku zarokê xwe Bi zorê bikê bin hakimiyetê de yan jî bi cewê tirsê wanakê tehdîd bikê. Tu ji bo yî dayika çi dibêjî ya dê ji bo yî vî tiştî? Ez dibêjim ev tiştê ha ne baş e, got zorê li zarokê xwe kî. Bi qencî, bi şîreta qencbûnê, şîreta şîreta li zarokê xwe bikî û tu zilmtiyê li wan nekî, tu tehdê li wan nekî, tu wan nekî bin emril waqi de çênabî. Divê ser huriyeta wa bê û biyatekê. Şîreta. Qenc li wa kê û ez silavê min ji wa re hene û ez vê hêviyê ji wa dikim. Ez jî te gelek spas dikim û di dawiyê de jî dibixwazê silavê xwe tewcîhatê got tu ji bo yî dayika û tiştê got te ji dayika xwe jî girtî tu bixwazê ji kê re bişiyênê înşallah wê bigirin. Ez silavê xwe ji ehlê xwe tev dekare dişiyênim ê li vir ê li derve zarokê min silavê min ji tevekare hene û cemî'ê ehlê gund re hene ez gelek silava li wa dikim û silavê min ji we re jî hene û bi xêrhatina we dikim hûn ser çavê min hatin û ser serê min hatin û gelek spas ji we re. Ez jî te gelek spas dikim. Ez dibêjim hemû axaftinê ku te gotî û hemû tewcîhatê te dayî û silavê te jî şiyandî înşallah yê bigihine cihê xwe. Ez jî te gelek spas dikim yadê. Yadê tu bixwazî tu jî tiştekî dawiyê de bêjî mafê axaftinê. Wela ez silava li gelekî li cêrê xerîbiyê dikim li Almanyayê, Kurdistanê sehê silavê min ji we re hene. Ji ehla re, ji ku zarokê me re, ji ku ramê me re tev de re hene. Û ji ehlê Beyazê re û tev de û yê gol me meyzênê. Û ji we re jî hene û bi xêr û silamet û ser çavê me hatên û ji wê dê heta wê dê înşallah em ê her rû hevdu bînin înşallah ku em nemirin înşallah. Em jî emrekî dirêj wer dixwazin, em dibêjin her û her Xwedê Teala me ji keda destê dayikê qut neke, hem dayika ku em mezin kirî, hem bi çavê tirsê û hem tewcîhatê xwe û hem bi tirsa dilê xwe xwest me jî bike hembêza xwe de, em dibêjin dayikê me her û her hebin û Xwedê Teala emrekî dirêj bidê we û ji me re here binyadê û gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal em hemû silavê xwe û bi rêzdarî silav û rêzê xwe ji we re rê dikin ku û em we diwestênin hûn jî li me guhdar dikin hem hûn me bi qewet dikin hem bi nerînê we jî em ê kêfxweş bibin. Heger şaşitiyên me jî di gelek gunda de çêdibin, heger em û dayikê xwe jî carna carna dûrî hev jî dikevin, em jî lêborîna xwe ji we dixwazin û em dibêjin benda me bin. Me îro jî em gihane dawiya xeleka xwe, em dibêjin heta xelekeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.